Belê temaşevanên hêja yekser diçim kampa Quştepe li cem rojnamevan Elî Omer niha bi awayekî rasterast li gel min e. Elî hevdema te baş be. Em ê behsa her du kampên Dara Şikran û Quştepe piştî ku ketine kerentînekirinê em ê bikin. Niha rewş li her du kampan piştî dirêjkirina qedexeya çûn û hatinê û ku her du kamp ketine kerentînekirinê çawa ye? Baş e bo te û bo hemî temaşevan û şopînerekê. Îro kerentîkirina her du kampê Qurtepe û Dara Şikranê derbasî roja xwe ya nihan bûye. Rastî ez dê bêtir behsa kampa Qurtepe bikim ji ber ez nişteciyê kampa Qurtepe me ez rewşa Dara Şikranê zêde nizanim rastî ez dê behsa Qurtepe bikim. Di kampa Qurtepe de Yanî her kes dukan bi giştî sibehê têne vekirin heta şeşê êvarê têne vekirin. Ji kampê derdiketin tenê Wekî qedexa hatçûnê heye keremkirin heye. Li vir ez dixwazim behsa girê bikim. Dirêjbûna qedexeya çûnê hatinê ya ku kampa Qoştepe hatî yanî sepandin û wekî Kurdistanê hemû jî zirareke mezin gihandiye xelkê kesên ku kampa Qoştepe dikin. Bi malbat yanî ji ber ku nikarîbûn derkevin here ser karê û karê wan ji dest wan çûwa. Êdî di vê dema tariyê de di sedema vê gumana rewşa ku hey di kampa Quştepe de ku niha dikere ya saetekê min telîfonî kiriye rewşa wî malbata wî baş e yanî normal e pisek bava nîne saxlem in. Lê ez dixwazim bêjim eva rewşeke gumanlêkirî bû ji em hatibû tomarkirin. Ji ber vê rewşê, ji ber vê kerentiya hatî danîn ser kampa Qoştepa, wek wek zanyareke taybet ez ê bi rêya arkê dixwazim bêjim, zêdetir ji 350 mal kesî, 350 kesî niha ji kampa Qoştepa derketine, nav wan de 12 mal hene yanî. Ev ji kampa Qoştepa derketine, pencemor kirine, îmze kirine ku nikarin vegerin nava kampa xwe, mala xwe. Baş ev 300 malbatên Elî ev 300 malbatên ku ji nava kampê derketine berê xwe dane ku? 300 kesên ku Avaya 300 350 kesin di nav 10 malbat in. Awara malbatî lê derketina pencemor kirine, îmze kirine ku Ser şixula tîna çûye ser karê xwe, ji ber ku ku neçûba karê xwe wê karê wan ji ji dest wan çûba. Xwedanê kara pêwendî bi wan dikirin digotin eger we nebe karê xwe û tiştî wê zirareke mezin li we hat. Êdî neçar bûn ew kes ew penaberên li kampa Qoştepa îmze kirine li ba rêveberiya kampê, asayîşa kampê îmze kirine ku ew venagerine nava kampa Qoştepa heta qedexeya çûnê berdewam. Baş ev kesên ku 300 350 kes Neçar bûne ku derkevin ji bo ku biçin ser karên xwe. Çûn kwî derê? Niha li kwî derê ne? Yanî zanyarî cem te hene ku niha çûn kwî derê? Lava evana piranî Hewlêrê û dûberê Hewlêrê kar dikin yanî karmend in. Çê werşê avahî meselen kar şixulin wezifên belkî ya nizanim tişta hene bes hemû karmend in. Yanî xwedanê karê wa ji wa xwestina eger hazir nebin ser projeyê xwe ser şixulê xwe wê karê wa ji dest wa çê û tu sûdê yanî perê xwe jî belkî nema wergirtane. Ji ber vê yekê neçar bûn. Hem hem dirêjbûna qedexe çûnê li kampê û zirara ku dayî wa yanî rewşa wê aborî bi rastî pir zehmet bûa hatiye rûxandin. Yanî ez karim bêjime te nêzîkî 400 500 malbatên nava kampê de heye nanê nanê mala wan nayê bixwin. Yanî yanî ka Baş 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 Elî heta niha heta niha neçar bûn neçar bûn derkevin dervey kampa Qoştepa da ku karibin xwe û zarokê xwe xwedî bikin. Baş yanî heta niha ne diyar e wê kengî kerentînekirin li ser her du kampan were rakirin. Ez dixwazim em bên ser malbata ku hatiye veguhestin ji bo navenda kerentînekirinê ew malbata ku ji kampa Qoştepe hatiye kerentînekirin. Tu zanyarî cem te heye rewşa wan î tenduristî çawa ye eger tu zanyariyan derbarê vê yekê jî bidin kerem. Bi rastî gava berî ku bulten dest pê bike bi nîv saetê, saetekê min pêwendî pê re kir. Ji ber ku ew kes ji min bi xwe jî nêzîk e, hevalekî min e, dostê min e. Em rojane bi telîfonî hev dikin. Rewşa wî, malbata wî aram e, çekvanî ne, saxlem in. Ew ji hêviya dawîbûna keremtiya xwe ne ku vegerin mala xwe. Ez dixwazim tiştekî dî jî bikim lava. Her du hevalên wî, hevalên vê rewşa cem me Qoşepa û yek jê pêketiyê Dara Şikranê bû, ê duwa muhasibê werşa wan bû ku di avahiyê de kar dikin. Her du pêketî li gor zanyariyê min ku bi dest xistina şeva borî pişkinîn kirine, test ji xwe çêkirine, testê wan negatîf derketine. Yanî her du jî saxlem bûne û ji koronayê baş bûne û ji kerentiyê derketine. Êdî rewşa ji me kampa Qoştepa û hevalên wî yê kar hemî jî wê wek îcraeke îhtîrazî 14 rojê xwe di kerentiyê de temam kir. Duanê wê vegerin malê xwe. Belê gelek spas ji bo rojnamevan Elî Umer ji kampa Qoştepe Tilgelma û zor spas li ser zanyariyên ku te dane me.